Erê, ha. Temaşevanên hêja dema we xweş be di bernama deriyê din de em careke din bi hev re ne. Em ê îro li ser tecrubeyeke din bi helbestvanekî din re biaxivin. Mêvanê me li stûdyo îro Nûh Silêman e. Nûh tu bi xêrê hatî. Gelek spas, spas. Nûh Silêman ji xwe heta niha berhemek wî helbesta bi navê Xetîrên ji bîrkirinê derketî di sala 2006an de. Ew bi xwe ji derdora Hesekê ev çend salê wî jî li Elmanya dijî. Ji bo em li ser helbestên Nûh, li ser tecrûbeya wî ya nivîsandinê bi temamî em wî û helbesta wî ji nêzîk ve nas bikin, me xwest îro em pê re biaxivin. Nûh hema em ê ji te dest pê bikin berî ku em dest yanî çend pirsê xwe li ser helbesta bikin. Taybetî jî hinekî yanî serbore û tecrûbeya te taybet di vî warî de mesela girtinê û jiyana te ya taybet belkî ev Beşekî mezin yanî ji dema me em dixwazin ku îro bixwe. Îca em ji destpêkê dest pê bikin yan jî berî wê em ji dîwanê dest pê bikin. Di sala 2006an de di çi şert û mercan de yanî ev dîwana te hat çapkirin û çend nusxe te çap kirin û li ku derê? Ji xwe wê çaxê çapxaneyê kurdî tune bûn yanî bi rastî. Ez jî û gelek xortê mîna me helbestvanê wek min ciwan di wî emrî de tim pertûkê xwe me bi rengekî qedexe me çap dikirin. Yanî ez dikarim bêjim ew kar û xebat hemî yê me bû. Em li malekê kom dibûn li ser komputer me dinivîsandin, li cîkî me photoshop me bergê wê çêdikir. Li cîkî me dinivîsandin gî hemû di riya xorta re hevalê me hat hat çêkirin. Ji xwe me şand Şamê ya li wê dekê jî bi rengekî qedexe dîsa hat çapkirin û bi rengekî qedexe jî me anî. Û bi peren zêde ji xwe. Ji xwe çapxane jî bi perê zêde ji ber ku ew jî dihesibîne ev tiştekî xeter e, perên zêde wê çap dikin. Rast, rast. Yanî Nexasim wextê ku tu rewşa te yî ku tu ketibi hepsê de û piçkî rewşa te ne durist bi di nerîna wan de ew vî tiştî bi îstiglal dikin yanî Bêtir ditirsin. Bêtir bêtir ditirsin dibêjin wela tu rewşa te xerab bû ku em bi navê xwe em eşkere em bêjin ji nûh re em pirtûkekê çap dikin belkî rewşa me te'de li me jî were em ditirsin. Ev mesele hanê jî hinek zehmetî û zorî jî dixist ser ser karê me wê çaxê. Belê bi rengekî qedexe karê me giş bû. Em bi xwe bi qedexe jî em belkî em hatibin jiyanê ya nizanim. Em ê ser wê hatina jiyanê ya qedexe pişkî em ê vegerin. Xirbêke jê bû ne? Belê. Li wê derê ew gundekî nêzîkî Hesekê tu li wê derê çêbûyî hatî dinyayê? Ez bi xwe li Hesekê çêbûme. Lê gundê me Xirbêke jê nêzîkî Amûdê bêtir ji Hesekê. Tu li wê derê hat dinyayê xwendina te li Amûdê bû ya li Hesekê bû? Xwendina me destpêkê li gund bi xwe min dest bi xwendinê kir bi çûkanî. Piştre em me bar kir em çûn Hesekê. Li wê de jî havîna em vedigeriyan gund ji ber rehmetiyê bavê min kar li gund dikir yanî mesela çandinê û tişt miştê wisa. Û ji xwe em zivistanê wextê xwendinê em dîs vedigeriyan Hesekê. Hûn çend xwişk û bira bûn? Wele em pir bûn hinkî em pênc xwişk in û em çar bira ne. Û ciyê te li ku derê te biçûkê wan mezinê wan? Ez dikarî bêje ez yê ortê me yani du xort du birayê min ji min meztir in yek ji min biçûktir in. Ji xwe xwişkê min jî di do ji min biçûktir in sisê jî di do ji min meztir in. Sisê ji min biçûktir in. Di malbatê de tiştekî wiha hebû nivîsandina nivîskariya kurmancî, kurdî yan jî mijûlbûna bi vî aliyê hanê tiştek yanî di derdora te li malbatê hebû berî ku dest bi nivîsandinê bike? Yanî ez karim bêjim di malbatê de ew fikr û ramanê yê kurdewariyê yanî cê xwe pir girtibû li cem me. Belkî di ez dikarim bêjim ji malbatê xalê min Salihê Heydo ew jî helbestvanek bû yanî belkî em hinkî pê. Ji xwe wekî dijî pismamê min tev di karê siyasetê di kar dikirin yanî. Em jî wek mala me wek çi malek Kurd yanî di wê herêmê de kurdewarî û kurdayetî û helbest û muzîk û tişt miştê wisa yanî li cem me cîkî baş girtibû. Salihê Heydo ne tenê helbestvan yanî gelekî ew çanda gelêrî û berhevkirina stranan û û biwêjan û mesela çîrokên gelêrî wiha di vî alî de gelkî wextê tu biçûk bû tiştek li bandora wî tesîra wî di kitêb mitêbê kurdî bi xwe danîn cem we yan tu têkiliya wî bi tesîra wî li ser mesela nivîsandina te ya helbestê hebû? Bi rastî tesîra wî li ser helbesta min tune bû lê Min tim didît Salihê Heydo helbestvanekî yan nivîskarekî kurd e. Em jî bi zaroktî nexasim rehmetiyê bavê min jî yanî ji ji siyasetê dikar dikir heya demeke kurt. Wek her maleke kurd li wê dekê me hej kurdayetî dikir, me hej zimanê xwe dikir, me hej helbesta xwe dikir, me hej muzîka xwe dikir. Tu sedemên wilo taybet hebûn berê te dan helbestê destpêkê wextê te? Bi rastî na. Ez bi xwe nizanim çima min berê xwe da helbestê lê helbest ez dikanim bêjim ji biçûkanî di min dest bi nivîsandina helbestê kir. Yanî ez dikanim bêjim di temenê 14, 14 salî di 15 salî di min helbest dinivîsandin. Lê wê çaxê min newêrîbû ku ez bêjim ev helbestê min in. Carkê ez bi min helbestek nivîsand û ez hatim cem rehmetiyê bavê xwe ez rûniştim min got ez dixwazim helbestekê ji te re bixwînim. Min jî wê çaxê min got min got ez ê bêjim ev helbest ya Cegerxwîn e. Ji bo gel min guhdar bike. Ê te wilo kêşsaz bi qafiye te nivîsandibû. Erê, wê çaxê wisa bû. Min got ez ê bêjim ya Cegerxwînê, min got ji bo li min guhdar bike. Min got belkî ez bêjim ya min e, tu helbestê tu ji ku zanî helbestê binivîsîne. Min jê re got ev helbest ya Cegerxwîn e û min jê re xwend û got gelkî xweş e. Carek din jî min jê re xwend, carek din jî min tim bi navê helbestvanekî dixwend. Heya cara dawî min got ew helbestê ku min xwendin ji te re giş ê min bûn. Û ez dinivîsînim helbestê. Bi rastî kêfa wî gelkî hat û ji min re bû piştgîrek yanî di vê di vê war di vî warî de. Û li wê derê mesela tu li Hesekê mayî hetanî kengî û tu re hûn kengî çûn ber bi Şamê de? Bi xwe ez heyanekî 2006 em li Hesekê bûn. Çi li gund çi li Hesekê. Piştî 2006 me me bar kir em çûn Şamê. Bi yanî malbat em me bar kir em çûn wê dekê. Û kîjan salê tu derketî Elmanya? Di 2010 de. Ez derketim Elmanya. Demek kin çêbûye. Îca niha ez dixwazim em vegerin mesela yanî sala du hezarî û mesela girtinê, çîroka girtina te têkiliyayê bi helbestê re mesela çawa çêbû gelo? Bi rastî yanî di di sala du hezarî de li Newroza Hesekê ez jî wek helbestvanekî ciwan Ez mêvan bûm li Newrozê. Ji min hat xwestin ku ez helbestekê bixwînim bi zimanê kurdî. Ji xwe min jî dixwest yanî tim ez cara yekem bû ku ez helbestekê bi kurdî ji li pêşiya gelek mirova dixwînim yanî. Ew helbest jî min xwend bû sedema girtina min î zindanê yanî. Çawa çêbû yanî gelek kes derdikevin ser menbera Newrozê li wê derê? Bi rastî ez çima ez kesên din jî bi te girtin ya tu tenê girtin çawa çêbû? Bi rastî wek te got yanî ez ji kêrê vê çîrokê dibêjim dibêjin ma qey te çi kirî te dinya xera kir dibê gelek kes derketin û û helbest xwendin û û tiştin ji wilo yanî zortir kirin yanî çima tu ez jî nizanim çima ez Lê ez dikarim bêjim wê çaxê wextê ez hatim girtin yê ku tehqîq bi min re dikir wî Di roja wê de tu girtin, di roja Newrozê de. Dûr hatin cem te malê tu birin. Di roja Newrozê de piştî min helbesta xwe xwend ez derketim. Rehmetiyê bavê min li pişt min sekinî bû çav da min got hayê te ji te hebe yek li pişt te sekinî yê ez dibêjim ew ya ji emniyanî. Bi rastî wilo bû yanî dixwestin min bibin kêlekekê. Me bisekinîn an me bigirin yanî nedixwestin di orta li pê li pêşiya wê alemê li wê xelkê gişî me bigirin û me bibin dixwestin firsetekê bibînin lê min jî min ji xwe ji wan vedizî yanî û ca wek dibêjin wan ez winda kirim. Piştî wê bi heşt roja ji xwe em hatin Hesekê ez û rehmetê bavê xwe wê çaxê em li gund bûn. Em hatin Hesekê bavê min jî li cem mala kalkê min xew dikir û ez li cîkî di razayî bûm. Ji xwe em ditirsiyan li cem hevdu razên. Sibehekê zû saet pênc hatin telefon ji min re hat got wela em in girt ser mala kalkê te û bavê te birine. Em çi bikin em çi nekin ez çûm min xwe teslîm kir. Hatibûn hatibûn te lê tu nedîtin bavê te birin. Bavê min birin û jêr gotibûn. Ew kirin rehîne heta kurê te neyê em te bernadin. Ji xwe ez çûm ew berdan û ez hatim girtin û ji wê çaxê de me nema hevdû dît. Sala du hezarî bû. Ê anha mesela wê çaxê ji xwe te helbest dinîvisand û ji bo wê helbestê tu çûyê. Ew çar salê hepsê yanî tu karî hinekî behsa wê bike çawa derbas bûn, te çi kir, çi nekir, helbest li ku ma, xwendin li ku ma, çawa çêbû mesele? Bi rastî çar sal Di di wî emrê hanê de, di wî temenê hanê de ez 19 20 19 salî bûm, 20 salî bûm ez ketim hepsê de. Yanî bandorek pir mezin li min kir. Hem jî di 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 mesela di warê helbestê de ez hinkî paş xistim ji ji demê. Wekî din di hundirê hepsê de belkî tiştekî yanî taybet li cem min çêbû di di mesela helbestê de nivîsandina helbestê de tu dikanî bêjî di hundirê hepsê de mero bilaş girtiye lê bi fikir û bi ramanê xwe bi xeyala xwe mere tim mero timî ji derve yî. Yanî Mero tiştê di hundir de dibîne û mere ji derve timî difirî yanî. Tu li kîja her çar her çar sala li hepsekê ma ya tu hat guhestin? Ez salekê li hepsa Hesekê ma û ji xwe yê din jî min li Şamê derbas kirin. Ew sala ewil çawa derbas bû li Hesekê? Bi rastî gelkî gelkî zor bû. Yanî wek dibêjin 19 salî bûm û ti cara jî ez bi Mesela em min re yanî ez neketibûm hember wan de. Ê wilo yekcar bi vê zorbûna hanê yanî ez hatim girtin û ji xwe lêdan çêbû, îşkence pir çêbû wê çaxê. Tesîrek pir pir mezin yanî li şexsiyetan min kir. Belkî heya ana ez ez gazina ji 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 wê ji wê demê dikim yanî belkî ew dem ew heps ew sebeb be ew sedem be ji gelek problemê min î ana. Û piştî salekê, ji xwe di sala ewil de ew bi wê zehmetiya hanê piştî ku cî guhertin û hûn birin Şamê. Li wê derê di rewşa we de wek kesên girtî tişt hat guhertin? Ji xwe wextê em birin Şamê dîsakê wek dibêjin hepsek din dest pê kir. Yanî bi rastî çîroka hepsê pir pir dirêj e. Gemero li ser deng ku biaxive pir pir wext gerekî wê. Bes ez dikarim bêjim. Ez dixwazim tu pencera têkiliya xwe ya bi helbestê re hinekî behsa vê tecrûbê bike. Ji xwe dibêje wê çaxê min helbestek wilo biçûk nivîsandibû nizanim eger ez karibim ev A dîwar ya yek din? Na na a dîwar. Ez dikarim bim bi vê bi vê bi vê wêne henî belkî ez bersifa te bidim te. Erê wê baş bi tu bêjî. Dibêje di pajeya di pajeya salûla min de kevokekê baskên xwe li hev dixistin azadî di bîra min de dihat. Wê çaxê simbêlê min nih reş dikirin. Wê çaxê 19 salên min mîna kalekî bi gopal di ber min re derbas dibûn. Wê çaxê rojên min mîna zarokekî bi çarlepiya li pêşerojeke winda digeriya. Wilo min bîr dibir ku dem bawî bûye û şev jî mest e. Xweş e. Yanî ev hinekî wê atmosferê tîne ber çavê mero. Di hundir hepsê de li wê derê mesela xwendinê yan jî pirtûk yan jî piştî piştî dema destpêkê û têkiliya we bi bi cîhana derve re hebû tune bû yan wan çar sala hûn bê têkilî bi derve re man? Bi rastî têkilî qut dibûn. Yanî ez dikarim bêjim ji xwe serdan jî tune bûn. Yanî heyanekî mehkema te dest pê dike neh serdan ji te re dibin ji mafê te çê dibî. Yanî ji xwe berî wê serdan jî tune bûn û ji xwe têkilî ji derve qut dibin. Nexasim em wek dibêjin girtiyê yê siyasî yanî rewşa wan di hundirê hepsê de ne wek rewşa hepsçiyê din e. Rewşa wan piçkî taybet û cuda yî yanî. Xerabtir e. Xerabtir e. Ji xwe di wir jî di têkiliyê me bi derve di riya pertûkxanek piçûk di hundirê hepsê de hebû. Ew pirtûkê tê de çi bûn? Bi rastî ew pirtûk jî wek dibêjin tiştêk li gor fikr û ramanê wan dixwestin di wir de hebûn. Em jî wek Pirtûkên siyasî bûn. Pirtûkên siyasî bûn. Ser îdeolojiya dewletê û partiya ku desthilatdar û bi vî rengî bûn. Tiştên wisa bêtir fikr û raman û armancên yê yê ku Hikûmeta Be'es dixwest di wan pirtûka de ew pirtûk li wir peyda dibûn. Wekî dijî pirtûk in. Yanî xwendina wan bi serê xwe eşkence ye. Rastî bes lê em jî wek dibêjin yanî ji neçarî me dixwend. Me dixwend yanî me jî wextê xwe pê derbas dikir. Ji xwe gelek tişt dondirê hepsê de mero nas dike û mero Yanî fêrî wan dibe. Ez dibêjim belkî ge însan çar sala di hepsê de bimîne fêrî gelek tişta dibe, gelek tişt yê ku veşartî bûn dibîne, li ber çavî eşkere dibin. Belkî di jiyana xwe gişî de ji derve biqedîne bi wan tişta yanî neyên ber çavî an jî bi wan hest nebe yanî. Yanî te helbestik xwend û berê te dan hepsê û çar sala di hundir de ma. Yanî ew Tawanbariyê û tawanên ku ji te re rêz kiribûn û xistin histê te de çi bûn? 100% ji te re negotine çima te helbest xwendiyê me tu aniyî vê derê. Îca bêtir çi yanî gunehkarî yan gunehbariyê ku xistibûn histê te de çi bûn? Yanî ew tawanên ku ji te re amade kiribûn. Bi rastî helbesta min xwend yanî. Belkî ne ew helbesta ge ez ana wek helbestvanekî li wê helbestê dinerim, eger ez rexnê xwe bikim, ez dibêjim gelo ew çi helbest bû a ge gihişt ji bo wê ez çar sala têkevim zindanê. Ez dibêjim ez çiqa li dor wê helbestê digerim, dirim û têm, ez dibînim wek ku ê muheqiq carekê ji min re got, got min te girt ji bo di tişta. Yanî got ez ê te li cem xwe bihêlim di hepsê de ji bo te tişta yek jê xortekî wek te ciwan bi zimanê kurdî nivîsand û helbestek bi kurdî xwend. Ya di dwa ez dixwazim di riya te re gelek xorta yê ku dixwazin vê riyê bigirin vegerin ji vê riyê. Yanî xwest tirsekê. Ciwamêr gelekî zelal û vekirî axivî bi te re. Got ez dixwazim tirsekê têxim dilê wan xorta ji bo ku ew carek din vî karê hanê nekin. Lê bi rastî. Yanî têkiliya girtina te li gor ew dibêje bi naveroka helbesta te tune bû. Lê bi nivîskariya te ya kurdî bi serê xwe hebû. Tiştin ez dikanim bêjim tiştin di helbestê de hebûn ez û ew em pir li ser sekinîn. Tê bîra te helbest tiştekî? Helbest bi rastî yanî ji du hezarî di me nivîsandiye belkî tiştê ku gelkî em li ser sekinîn yanî pir wek dibê ji bo me îşkence xwar dibêje ne tirk û ereb ez ne fareş im ez im kurd im dilgeş im ez im cegerxwîn û heydo me. Yanî tiştekî wisa ez bi rengekî xweşik helbest nayê bîra min. Lê yanî digot tu çima dibêje ez ez ne ereb im yanî. Hûn dibêjin hûn dibêjin em li vê dekê kurd mafê me tune yê, hewiya me tune yê, nifûsa me tune yê. Em nifûsê jî didin we hûn dibên em ne em em ne ereb in. Hûn çi dixwazin yanî. Ji xwe wekî din jî yanî dipirsin tê te hevalê kê yî, te dî ev tiştin rotîn in ji her kesî dipirsin hevalê te kî ne, tê navê gişa bêje û tê kî hevalê te ne. Ji xwe hevalê min tune bûn. Ji bo wê jî ew jî bawer nakin vî tiştî. Fe ji bo wê jî mero gelkî piçkî îşkencê dibînî. Ê wa xuyayî ku yanî. Dadgeh hebû, mehkeme hebû û çar sal li te birîn. Yanî xistibûn wek dibê kirasekî qanûnî li wê girtina te kirin. Rast e. Ew wan ez dibêjim wan ji wî tiştê hanê çi xwest? Xwestin tişt eşkere bibe ji milet re. Wê çaxê wextê ku ez hatim girtin bi rastî yanî dengvedanek Pir mezin çêbû li Cemel wê dekê. Di nav partiyê kurdî jî de, di nav milet û dost û hevalên min jî de. Wan xwest ev tiştaya eşkere bibe li pêş milet. Wek goyê muheqiq ji min re digot ez dixwazim bi te gelek xurta bitirsînim. Xwest ev tişt eşkere bibe ji bo armanca yî bigê serî. Xwest her tişt xuyanî bê yanî her kes pê bihise yanî ji xwe. Hinek bûyerên taybet yê got van çar sala re derbas bûn di hepsê di dema girtina te de. Tu dikarî ji me re hilbijêre bibêje hinek bûyerên taybet ku wilo di bîra te diman û yanî yan jî bi awayekî têkiliya wê bi helbestvaniya te û bi nivîsandina helbestê hebe. Tiştekî wiha te re qewimî gelo? Bi rastî her rojek di helbestê de çîrokek e. Her. Her rojek di girtîgehê de yanî di hepsê de. Her rojek di girtîgehê de, di hepsê de, di zindanê de çîrokek e. Her însanek, her mirovek di wê girtîgehê de dema tu li rûyê wî dinerê tu pir tişta dibînî yanî tu tu dikanî her ji her mirovekî ji rûyê her mirovekî tu dikanî ji ber xwe vê çîrokekê an helbestekê binivîsîne. Gelek bûyer derbas dibûn, çîrok in çi carna kenê mero jî bi wan çîroka tê jî û carna jî mero ji xwe kela girî jî dikeve qirika mero de yanî Ji wan. Bi rastî çîrokek heye yek hat girtin wextê hat girtin di dema Hafiz el Esed de bû. Piştî ku Hafiz el Esed mir û layê wî ket şûna wî Beşarê ana ket şûna wî de wilo piçkî wek gotin di nav hepsciya de te dî ku wextê serokekî neh tê Hêvî çêbû ji bo berdanê û efûkirinê. Efûkirin çêdibe û ji xwe ê siyasî berdidin û ê nizam çawa çilo dibe û em hepsî jî wek em rûniştî bûn bi dilê xwe xweş dikirin. Vî digot wê wilo bibe, vî digot wê wilo bibe. Hêvî wek hepsî dixwest timî li azadiya xwe digeriya. Yek jî hat girtin wê çaxê Heft salî wî çêbûbûn di hepsê de hîna hukm nekiribûn. Ew jî bi tuhma Ixwanê Muslimîn hatibû girtin. Ji xwe piştî ku Beşar hat ser hukm wek dibêjin rojekê roja mehkema wî hat. Li cem me jî adetek hebû di hepsê de wextê ku yek mehkema wî çêdibe em hepsî hevalê wî em giş sibaha saet heft ji xew radibin em pê re wek dibêjin em dilê wî xweş dikin. Ew jî çû û Ew jî di rê yanî wextê diçî jî dibê ez bi hêvî min rewş hatiye guhertin yanî gelek tişt wê bên guhertin. Ez bi hêvî min ev heft salê ez ma min tenê wê bi wan heft sala min yanî wê bêjin wek dibêjin ev besî min e wê min derxînin yanî. Çû û saet do vegeriya. Piştî ku vegeriya ew jî însankî bisilman bû bi rastî yanî rojî girtî bû û li mêşker bû wisa. Saet do vegeriya, em jî wek hepsî em çûn pêşiya wî. Navê jî Ebû Suhad bû ji re digotin. Me jî got Ebû Suhad xêr e înşela yanî wek dibêjin îktîfa mudê bi te re çêbû an te berdan an beraa an wisa. Deng jê nehat. Neştexilî hat ser textê xwe rûnişt. Wilo bêdengî Qur'anek li cem wî hebû. Rahişt Qur'anê maçî kirê da cîran ê kêleka wî ew jî textê li kêleka wî dayê got ev ya gerek ji îro pêv tu bixwînî. Hinek pirtûkên olî li cem wî hebûn. Rahişt wan jî ew jî dan hinkî din ku ev nema gerekî min in. Şevekê berî sersalê em wilo civiyan em jî wek hepsî di. Û negot bê çi kirinê yan Ji xwe ez têm. meseleyê. Di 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 şeva sersalê de ev bûyer berî sersalê bi bi heftîkê çêdibe. Dibi sersal em jî wek hepsî ji xwe re kêf dikin. Yani em bijin sersala xwe em ê di hepsê de çêbikin yanî. Me jî wilo tiştin mişt xwarin marinin yê ku hazir me danîne û û em rûniştîne. Carekê me dî yek Porê xwe rût kiriye û ew kiras û dismal avêtiye, cilin wisa yanî wek dibêjin sport li xwe kirin. Riya xwe giş kur kiriye û hat li kêleka me rûnişt, çixarak vexwar û ji xwe li cem me di hepsê de wek imbîdekê çêdikirin xorta. Tirî ma tirî evê evê ê kevin nedat xwarin, diperçiqandin û dikirin ava wê nizam çawa dikirin yanî wan jî dilê xwe xweş dikir. Hat got peyala xwe anî û got ji min re dagirin ez ê bo re vexwim. Me got însankî li mêjker tu rojî girtî yanî tê çawa em em jî man behitî bi rastî got dagir got got ji îro pê ve yanî wek dibêjin ez însanekî din im. Em jî Dev ji dînê xwe dev ji dînê xwe berda ew rojî û ew li mêj bi rastî ez pê êşiyam jî Wextê me yanî wextê me li rûçikê wî dinirî wisa em pê êşiyan jî lê em dikeniyan jî. Yanî çîrokin wisa pir bi me re derbas bûn. Ê ew çi kir qewimî bû, çi kir bûn serî wî? Ew 15 sal danê. Wî dilê xwe bi heft sala xweş kiribû lê 15 sal danê. Ê ew 15 salana bi jê re piçkî yanî zor bûn. Bi rastî ji me jî re hepsî bi me gişa zor hatin ew 15 salana. Ji xwe êgi êgi hukmê xwe xwaribû xwar û êgi nexwar bêtir tirsiya. Ji bo yanî hinekî nimûneyek di bala min de yê min dixwest ez lê guhdarî bikim li ser wan helbestên ku têkiliya wê yanî bi mesela girtinê ew jî a dîwar bû. Nizanim imkan heye dikaribe wek nimûne yanî nimûneyekî ji wan helbestan ha wê helbestê bi taybetî yanî tu hinekî jê bixwînî yan jî tevdî. Çêdibe. Helbest bi navê Dîwar. Belê. Li ser dîwarên zindanê xortekî riwê dayikekê nîgar kir. Xortekî din keçikek nîgar kir. Zilamekî wêneya zarokekî piçûk nîgar kir, zilamekî din malek nîgar kir. Kalemêrekî li deriyê kilîtkirî nerî û li ser dîwar derîkî vekirî nîgar kir. Sibehekê û dema guhê pasvan girte ser me, Li dîwêr nerî mîna gayekî fiş fiş pê ket û bi laperûşkên xwe dîwar paqij kir û li ser dîwar dîwarekî din nîgar kir. Ev dîmenê ku te got jî dema got niha xwendiya ji lê bêtir a ku derê hat bîra te kîjan girtîgeh bû? A Şamê. Û ew kesê ku dihat cem we ê gardiyan yan jî ê secan û lo. He. Nuh gelekî dema me yanî kine yanî deqak di do me manij yanî ez ê dixwest çend pirsa em karibin li ser mesela helbesta wilo lê min dixwest ez têkiliya di navbera yanî ana helbestê ku tu dixwînî jî gelekî aliyê vebêjî aliyê çîrokî aliyê pexşaneyî hinekî gelekî li pêş e. Yanî di hemû kesê nexasime nifşê we û hemû kesê ku vê cureyê helbestê dinivîsîn tim ev pirsgirêka mesela pexşanê û helbestê derdikeve û cudayiya wan ji kurteçîroka bi vê awayê hanê. Yanî min dixwest dîtina te derbarê mesela nivîsandina helbesta bi vî awayî tu çawa wan sînora çawa dibînî di navbera wê de? Tu vê têkiliyê çawa dinirxînî? Bi nisbet ji te re mesele helbest çî, çawa tê nivîsandin? Bi taybet jî ku rengê mesele helbesta nûjen tu pê hatiyî naskirin. Bi rastî yanî ez wek helbestvanekî ji min re helbest rûyê din ji gotinê ye. Helbest ji min re tiştê nexuyanî ye. Tiştê ku tu li ber çav nabîne ew ji min re helbest e. Ji xwe ez dibînim jî pêşeroj jî ji helbesta nûjen re ye. Helbest jî wek wek her tiştî di vê demê de girêdayî dema xwe yî. Ez dibêjim îro roj helbesta nûjen helbesta demê yî. Û ev serdestiya pexşanê te vedigerîne çi mesele di helbesta nûjen de? Ew qasîlo dev ji kêşsazî û qafiye û wezn û bendan berda û bi awayekî wilo pexşan serdest e lê dîsa jî karîbû taybetiya xwe biparêze. Yanî tê tu vedigerîn çi bi bi awayê jiyana nû nûjen ve girêdayî yan jî tiştek girêdayî helbestê pêvajoyayê bi xwe yê? Bi rastî ez dibînim her tişt bêtir li azadiya xwe digere. Her tişt bi ber û azadiyê ve diçe. Di helbesta nûjen jî ew jî wek her tişt di vê jiyanê de dixwaze ji qeyd û benda xilas bibe. Helbest bi xwe. Helbesta nûjen ji min re bi rastî ez xwe tê dibînim û ez dibînim jî Ji xwe dema min dest bi helbestê kir, min dest bi helbesta klasîk kir. Lê demek pir kurt. Helbesta nûjen wek wek însanekî bi dema xwe re dixwaze nûjen bibe, helbest jî nûjen dibe. Belkî demek tê em helbestek din bibînin, bi rengekî din. Lê îro roj helbesta nûjen a vê demê yê ez dibêjim li gor nerîna me gerek ew helbest bê nivîsandin. Piştî xetîrên ji bîrkirinê çi di nav destê te de heye? Nixwastim dora şeş sal di ser derketina wê re derbas bû. Bi rastî li cem min aneka di sala 2010 di berî ku ez derkevim Elmanya wê çaxê min pertûkek din hazir kiribû bi navê Ewrên Xav. Lê yanî firset çênebû ku em çap bikin. Rewş piçkî yanî ne durist bû, rewş piçkî xerab bû. Ew ji xwe ez derketim Elmanya. Niha di nav destê min de ez dikarim bêjim belkî pertûkek an du pertûk jî hene hazir in ji bo çapkirinê. Em bi hêvîne demek nêzîk de çap bib. Ma pirsa min î dawiyê yanî ez dixwazim vê tiştê tiştekî bala min kişand dema ku te behsa jiyana xwe û nivîsandina xwe û çûn û hatinê xwe dikir. Di du hezarî de tu hat girtin yanî du hezarî de tu hat girtin tu ket hepsê de û Hafiz Esed mir. 2004an tu derket ji hepsê. Serhildana duwazdeh Adarê serhildana Qamişlo çêbû. Di du hezar û deha de piştî wê got tu derket ji Sûrî ji şoreşa Sûriyê dest pê kir. Ev hersî bûyerên wiha bi vî rengî got te ji me re rêz kirin yanî girêdana wan bi van bûyerên ku giring li Sûriyê diqewimin tesaduf e ya tu vedigerînî tiştekî mesele çi bû ku vê ev lihevhatin û lihevrasthatina hanê? Yanî bi rastî ez jî nizanim çima wisa dibe lê ez dibêjim belkî ne tesaduf e. Ez dibêjim belkî carna tiştin hene bi tiştin din yanî xwe xwe pêşniyar dikin. Ji xwe belkî wek carekê helbestek min xwend dibêje ez derzandinek piçûk im di hundirê derzandineke mezin de mezin dibim. Belkî Ev tiştê ku çê dibin nizanim quwetek mezin heye, quwetek em nizanin çi ye. Di riya kes nare, di riya tişt nare dixwaze tiştên din eşkere bike. Belkî di serê min jî diteqiyan yanî belkî îşkence min dît lê belkî di riya min re tiştin eşkere dibin yanî ez nabêjim ez pêxemberek im ji xwe lê tiştin wisa çê dibin. Di vê çarçoveyê de pêşbîniyê te ji bo rewşa niha li welêt û li Sûriyeyê tiştek heye gelo? Bi rastî heger çê bibe ez ê ji te re bêjim. Ji xwe heyana tiştek nexwanî lê ez ez wek siyasetmedarekî ez pir ji van mesela fehm nakim. Lê Wek bi çavê helbestvanekî bi çavê helbestvanekî ez dikarim ji te re bêjim tiştê ku aneka li Sûriyê çê dibe helbestek nûjen e lê kirasê Helbesta klasîk li xwe kiriye. Ez bi hêvî me, ez dibînim jî hêdî hêdî ew kiras diwerive. Ew kiras hêdî hêdî ji bejna wê helbesta nûjen dikeve. Ez gelekî bi hêvî me li ber çavê min jî tê xwanî demek di dema tê de wek dibêjin guhertinek mezin çêdibe. Em jî bi wê hêviyê spasiya te dikin ku tu hatî bernameyê û ji bo vê axaftina te gelek spas gotibû mêvanê me îro û em bi hêvî ne ku ne yanî cara yekê û ne cara dawiyê be û ma ku tenê em xatir ji te û temaşevanê xwe ez û te em xatir ji temaşevanê xwe bixwazin gelek spas ji bo hatina te û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas. Spas ji bo te jî.